Ji bo berdewamiya piştevaniya Hêzên Sûriyeya Demokratîk ên bi ser PYD'ê ve û pirsine din jî, Serokê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan peywendî bi Serokê Amerîkayê Donald Trump re kir û Encûmena Ewlekariyê ya Tirkiyeyê jî bû heman babetê wê bicive. Doh Serokê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan peywendî bi Serokê Amerîkayê re Donald Trump re kir ku tê de Erdogan daxwaz ji Amerîkayê kir ku sozên xwe ji bo rawestandina biçekkirina Hesedê bi cî bike. Koşka Spî jî roja Îna borî ragihandibû ku Trump ji Erdogan re gotiye ku ew ê hin guhertinan ji piştevaniya leşkerî ji bo hevparên xwe li Sûriyê pêk bînin. Ji bo heman babetê, Berdevkê Serokatiya Tirkiyê Brahîm Kalin ragihand ku welatê wî wê civînekê ji bo Encûmena Ewlekariyê ya Tirkiyê ji bo nerxandina daxuyaniya Wezareta Berevaniyê ya Amerîkayê derbarê berdewamkirina hevkariyê bi Hesedê re li dar bixe. Kalin eşkere kir ku ji bilî civîna Encûmena Navborî wê îro fraksiyona Partiya Dad û Keşebêdanê di Berlemana Tirkiyê de bi serokatiya Recep Tayyip Erdogan re bicive. Ji aliyekî din ve serokê Tirkiyê hebûna tu peywendiyan di navbera wê û serokê rejîma Sûriyê Beşar Esed derbarê PYD'ê de red kir û di heman demê de got ku deriyê siyasetê ta dawîtirîn dem vekiriye. Roja 22 yê vê mehê, lûtkeyeke serokatiyê di navbera serokê Tirkiyê, Rûsya û Îran li Sûçiyê hat lidarxistin ku tê de rewşa Sûriyê bi giştî û pêşhateyên wê û hevkarî û hemahengî di navbera her sê welatên navborî de ji bo çareserkirina krîza Sûriyê hat lidarxistin.